7. Endüstriyalizm, zanist û medya. Bi ekolojiyê maskeya endüstriyalizmê ji ber rûyê ve hatiye xistin lê zanistên din xwenezî analîza wê nekirine. Ji ber ku zanist weke movikekê bi ser sîstemê vebûye. Li gorî gotina kûçik bi xwediyê xwe nagire yan jî şûr kalanê xwe nabire, cîhana akademî û zanistê jî efendiyên xwe nadirin û nêzî vê yekê nabin. Herçend hin caran li dijî wan bi ewtin jî wexta hestiyekî bavê jin ber wan yekser bêdeng dibin û xizmeta xwe ya ji wan re dewam dikin. İddiayeke min heye, bi qasî ku rehebên Sumer û Misrê sîstema zordestî û metinkariyê bi mîtolojiyê rewa kirine, sîstema kapitalîst jî bi zanistperestiyê hatiye rewa kirin. Cîhana zanist û akademiyê sedemên qaş û teorîkên rewakirinê amade dike, cîhana medyayê jî bawayekî bingehîn propagandaya wê dike. Sîstemeke ku derketiye holê ti têkiliya wê civak û jiyanê re nîne, mirov dikare fêm bike ka çima medyaya hemdem pêş de dibe. Ne bi tenê medya, bi tevahî endüstriyana cîhana gerdîş, şov, huner, spor û seksê bi tesên zanistê yên ji rê derxistî yekpare dikin û pê dil û mejiyê tevahiya mirovatiyê kêlî bi kêlî din ber topan. Ev topbaran nebe, bi amûrên zorê yên eşkere li ber çavan, sîstem nikare bêdewam kirin. Hegemonya kapitalîst hêza xwe ya bingehîn ji hegemonya xwe ya îdeolojîk digire. Medya biyo endüstrî û zanista bi ser desthilatdarî û dewleta netewê vebûyî, silahên bingehîn ên vê hegemonyayê ne. Ji bo rizgariya civakê, berê pêşî hewcedarî pê heye ku li van her du qadan şoreş pêkirin.